دبن duruşmaya da gırkeri tundiya mazin zeci jin u khuzaya. Bubunaya roja 25 ji heyva müjdare roja tekuşina zeci tundiya serjin em şahidin bu kuştina sê xuşkin mirabal li ser destên kesên destladar û Cumhuriyeta Dominikan sala 1960 ewen ku kedeke mezin li dijî zilmên serdemê û zilma zilamê destledar heta ku jin bi pêşengên rastiyê û hêviya jinên cîhanê bi giştî û em hemû şehîdên ku di doza azadiyê de jiyana xwe ji dest dane ku sekna wan bi hêz û gav bi pêş dikevin û şûpên wan yên dîrokê hemû civak bîrtînin û em hemû jinan hembêz dikin ku li hember zihniyeta zilamê destledar jinên xwe îsbat kirine û karibin li hember zihniyeta destledar bertek nîşan bidin û em jinên Kurdistanê silav dikin ewên ku parastina xal dijî tundiya zihniyeta zilam û dewletên çar parçeyên Kurdistanê dikin û jinên siyasetmedar di girtîgehan de yên ku berxwedaniyê dikin weke sîstema Îranê bi ferzkirina cezayên mirinê derheqê jinan de û hin dewletên din de parastina welat û axa xwe dikin li dijî dagirkeriyê dibin slogana jin jiyan azadî. Em jî weke rexistina Sara Efrîn û Şehba sûza xwe di vê rojê de nû dikin û têkoşîna xwe mezintir dikin li dijî hemû kiryarên wehşî derheqê jinan de heta roja me ya îro berdewam e. û em li hember hemû tengasiyan ku jin vê re rûbirû dimînin têkoşînê bilind dikin û dengê xwe bi hemû saziyên yên ku di nav li xwe kirina mafê mirovan hesab jê kesên tawanbarên tawanan bixwazin û li hember hemû rêbazên tundiyê û xilaskirina ji zilmê derheqê jinan de li ser bîngeha prensîbên hevjiyana azad û demokrat. Naş kuştina jinan ra naş tundiya li ser jinan ra jin jiyan azadî. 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 Naş kuştinên jinên ra. Na na na. Naş kuştina jinên ra. Na na na.